يعني کوردستانیش پێویستی بە کۆنگرەی نەتویان جامیعەتی کوردستانی هەیە ji ber ku em bereyeke siyasî em ava nakin. Armancê me hebû û peyama me ew bû ku em vê kongreyê hîn berfirehtir دەبی مەبادی ئەمنی قەومی تەواوی کوردستان دیاری بکات و لەسەر ئەساسی ئەو مەبادی ئەمنی قەومیەش درست بۆ hemû kesî. Ev sazî saziyeke Kurdistanî ye. Her kes dikare bête bên sîwana kenekê. Du hefte em li hêviyê bûn ku em cenabekek Mesûd Barzanî, cenabekek Nêçîrvan Barzanî bûn. Cenabê Mesrûr Barzanî. بەڵام لە بۆ کۆنگرەی نەتەوەی نابی چەپی یان مارکسی یان ڕادیکالی û bi şertê li dijî gelê xwe îxanet nekiribe, 38 partî û rêxistinên siyasî gelek saziyên civakî, kesayetî, ronaqbîr, rewşenbîr, akademisyen, nivîskar ve hemû şêwazê hunermend her ku dibin sêwana kenekê.